Belavbûna vayrosa korona ne bi tenê gefan li ser jiyana mirovan diket lê karîgerî li ser çendîn biwarên dî yên jiyanê yên civakî û aborî heye. Datayên nê gumanê dixine ser rewşa aborî ya cîhanê ku wa heye berew dakeftineka mezin biçit. Cadde û bazar û bingehên kardariyê li piraniya bajêrên cîhanê daxistîne. Bazarê diravî yê welatên Euro bi rêja 3% her ji destpêka vê mehê dakeftin bi xwe vedîtiye. Ev e mezintirîn yek e her ji sala 1998 bi taybet li Fransa û Elmanya. Û derbarê Amerîka raportên heftiya bêt yên astê bêkariyê wê karîgeriya vayrosa korona li ser aboriyê Amerîka aşkera biket. Well, what we're seeing this week is a continuation of the bear market move. Belê ev e bêbaweriyê zêde diket. Kardar dibêjin em nizanin ev rewşe çendî dê berdewam bikin. Niha bêkarî kêm e. Pisyar ew e hata çendê dê zêde bitin. Bi baweriya min kardar nîgeran in ji ber ku nizanin dê çi çêbîtin. Aboriyê Asya û Ewropa rûbirê astengan dibit ji ber pîvanên hikûmetan bo xwe parastinê ji belavbûna zêdetir ya vayrosa korona ku li mewdayeka dirêj aboriyê wan welatan sax nabiteve. Seroka Sindoqa Diravî ya Cîhanê Kristalina Georgieva dibêjitin ziyana bi aboriyê cîhanê dikevit biha girantir e ji dakeftina aboriya sala 2009. First, the outlook for global growth. Karîgeriya aborî tundtir û dê bihêztir mînît. Lê eger vayros nema bi baweriya min aborî dê bilez bihêz kevît. Kertê veguhastina hêlên asmanî yek ji mezintirîn kertên aboriyê ya her welatekê lê bi sedan firoke li firokexanan hatine ragirtin. Hêlên asmaniya United û Airliners û Delta heta Virgin Australia li aliyê diyê cîhanê heman biryar da ku bi tenê biryara Virgin Australia wê ziyanê bigehînte 10,000 karmendan. There is no doubt. Bêguman kertê veguhastina esmanî di xirabtirîn rewş da ye. Rêveberiya Virgin Australia biryarên zehmet dan da li ber sîngê vê qeyranê rawestîtin. Lê di hemû waran de îro dinya bi vê reşbîniyê nayête dîtin. Ajansa Valehiya Asmaniya Ewropa dibêjit kêmbûna çalakiyên mirova û hatinûçûnê û daxistina kargehan astê pîsbûna jîngehê kêm kiriye. Rêvebera bernameyê çavdêriya erdê ya Ajansa Ewropî dibêjit astê nîtrojînê di hewayê de kêm bûye. The NO2 concentration, which is basically been Kêmbelavbûna duwemîn oksîda nîtrojînê helbet ji ber kêmbûna çalakiyên aborî ye. Ajansa Valehiya Asmaniya Ewropa bi nizîkî ve temaşayê bandora belavbûna gazên bi ziyan bo jîngehê diket. û piştrast diket ku peywendî di navbera çalakiyên mirovan li ser erdê û astê paqijî û pîsiya jîngehê heye. Bo nemaze li demê Olimpîka Havîna sala 2008 li Çînê rêjeka kêma gaza nîtrojînê ji wê deverê hate belavkirin. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.